Guhdarên ezîz van dawiyan dîsa dilêşeke mezin li min peyda bûye. Hinek kes li ser mijara Kurd û Êzdî hewl didin dubendîtî têxin nava civaka Êzdiyan. Aliyek ji miletê me bûye Êzdî û aliyek jî dibêje em Kurdên Êzdî ne. Hezar mixabin ev şaşiyeke gelek mezin e. Em dîsa jî nikarin xwe ji miletekî zêdeyî 40 milyonî û welatê xwe Kurdistanê weqetînin. Çawa ji dîrokê wisa jî ji meselên van salên dawî nîşan didin ku wedê çareserkirina pirsgirêkên netewî û civakî dertîne meydanê, neyarên gelê me pirsa êzdîtî û kurdîtî dikine çek û dijî yektiya gel didin karanîn û bi vê yekê ve tifaqa civaka êzdiyan wêran dikin. Êdî wedeyê ku civaka êzdiya devrana zêrandî li nav vê lîstika nepak ya neyarên gelê me derxin û nehêlin ev bîr û baweriya pîroz bike hacete dutîretî û peyhevketinê. Divê meriv ol û dîrokê ji ilimdarên zane û dîroknasan fêr bibe. Mamosta û nivîskarên Êzdî zane û dîroknasan heta niha ji bo ku Êzdî jî karibin xwe bi rêxistin bikin, gelek gotar û lêkolînên nivîsandinê û ev tev jî di gelek malper, rojname û kovarên Kurd û Êzdiyan de hatine belavkirin. Yek ji wan kesan e Kemal Tolan, dosentê Kurd, xemxwar û belavkarê kevnaşopên Êzdiyatiyê. Berî her tiştî dixwazim nasiya we bidim mamosta Kemal Tolan. Kemal Tolan kî ye? Kemal Tolan di sala 1955 de li gundê Şimzê yê ku girêdayê navçe Bişêrî Batmanê di malbeteke Êzdiyan de ji dayik bûye. Perwerdeya dibistana bingehîn pênc salan li gundê Şimzê, dibistana navîn sê salan qeza Bişêrîyê û li Wêranşeherê perwerdeya lîsê diqedîne. Gava perwerdeya lîsê xilas dike û şûnda êdî ev di sala 1976 de hatiye Almanyê bajarê Tselê. Kemal Tolan bi çend hevalên xwe re sala 1976 de komele karkerên ji Tirkiyê hatine li bajarê Tselê didine damezrandin. Di sala 1981 de li bajarê Oldenburgê dest bi karê wergeriya zimanê Kurdî, Tirkî û Almanî dike. Kemal Tolan yek ji endamên redaksiyona kovara Dengê Êzdiyan kevn e û damezrênarê Komela Çandê Dînê Êzdî ye ya ku di sala 1994 de li bajarê Oldenburgê hatiye damezrandinê. Mamosta Kemal Tolan sala 1995 vir de weke dosent û dîrektorê kursa fêrbûna zimanê Almanî dersê dide ber xerîbên ku li kampa bajarê Oldenburgê dimînin. Ewî dîploma xwe ya ji bo perwerdeya zimanê Almanî li Goethe Înstîtûta Münchenê girtiye. Kasêt û kitêbeke bi navê bi xêra diyaloga fêrbûna zimanê Almanî hesantir dibe bi zimanê Almanî veşandine. Dosentê Kurd destpêka sala 1997 de kurseke fêrbûna axaftin, xwendin û nivîsandina Kurdî bajarê Oldenburgê vekiriye. Di sala 2000 de li gor derfetên xwe pirtûkeke hebûn û tunebûna Êzdiyan tev romanên zindî ne bi zimanê Kurdî û ji bo weşanên dengê Êzdiyan çapxana Drûskên Centrum der Karl von Ossietzky Universität Oldenburg berav kiriye. Kemal Tolan zevic ye û bavê pênc zarokan e. Ew hê jî pêwendiyê xwe derdora xwe de di nava hinek rêxistin û dezgehên Alman û biyaniyan de berdewam dike û bi taybet jî li ser pêşxistin û naskirina dîrok û kevnaşopên Êzdiya de dinivîsîne. Birêz Kemal Tolan gotareke xwe de nivîsiye. Dost û hevalên hêja, bi dîtina min dema em Êzdî ol û dîroka xwe ne ji ilimdarên xwe yên zane û dîroknasan fêr bibin, em ê nikaribin van êş û pirsgirêkên xwe bi nêrîna çend hevokên ku di nav medyan teknolojiya nû de TV, Facebook, Twitter, WhatsApp û hevdin de têne veşandin û li gorî jiyaneke hevpar xwe bi xwe çareser bikin. Mînak demek beriya niha tevpêvînekê de pirseke va ger cenabê we Kurdîtî û Êzdîtiyê li mêzînekê bide wê dilê we herî zêde bi kîjan aliya we be yan jî hûn ê çawa şirov bikin ji min hate kirin min jî bersîva xwe wiha dabû. Dilê min yê ku ji xemxuriya Êzdîtiyê Kurdîtiya resen tije bûye dibêje Êzdîtî û Kurdîtiya resen mîna goşt û hestiyên bedenekê ne. Ji ber ku Êzdîtî xwedênasîn û Kurdîtî jî nasnama nijad hebûna bedena min e, ez nikarim Êzdîtî û Kurdîtiya resen ji hev du veqetînim û van ji hev du cuda dayînime ser mizînekê. Tiştê ku ez ji Êzdîtiyê fehm dikim û gelek ilimdarên Êzdî îro jî di zargotina xwe de dibêjin, Tawusî Melek Adem re bi zimanê kurdî xeber daye, lema jî çi gava ku oldarên Êzdiyan behsa ola xwe dikin, ev hîngê raste rast ji netewa xwe ya kurdîtiyê jî xwedî derdikevin û dibêjin zimanê ola Êzdiyatî zimanê kurdî ye. Dîroka ferman û qetlîamên Êzdiyatiyê de jî baş tê xuyakirin ku bav û bapîrên me Êzdiyan dîrok û çanda kurdî bi lehengî, sîmbol, ilm, qewl, sema, libas, Parêzgeh û bi xwîna xwe ya paqij parastine. Lema jî dagirkarên Kurdistanê siltan, padîşah, xelîfe, paşa, mîr, beg, walî, axa û jandarmên farsî, ereb, tatar, tirkên osmanî, tevî olperestên kurdên nezan û berpirsyarên hemû baylozxanên kolonyalîst zehmetekî ku meriv nikare salix bide, zulm û zordarî li bawermendên êzdiyatî dikirin û ew wê barbariya xwe hê jî berdewam dikin. Vê car ji bo ku ev nêrîna min ceft neyê fehmkirin dibêjim, Her kurdek ne mecbûr e êzidîtiyê wek ola xwe bibîne û hirmeta min ji hemû dîn, bîr û baweriyên Kurdistan û cîhanê hene re heye. Ji xwe çi gawa ku meriv bikaribe li ser cewherên bingehên ilmê baweriya êzidiyan baş lêkolîn bike, hingê merivê bibîne ku baweriya êzidiyatiyê cudatiyê naxe navbera tu av, heva, agir û axa li ser rûyê dinyayê hene. Bi dîtina min Kemal Tolan dibêje em êzdî nikarin êzdiyatiya xwe bêyî hevkariya rêxistin û partiyên Kurdîtiyê û Kurdistanê bidomînin. Divê her yek ji me êzdiyan baş bizanibe û dîrokê de jî xweş tê xuyakirin ev herêmên ku bavkalên êzdiyan xwe ji çande û zimanê kurdî dûr kirine, ev zû asîmîle bûne û paşmayên van bavkalên welatrojê îro hev dikarin bi ziman û çanda xerîban ji êzdîtiyê re xwedî derkevin. Ez hêvîdar im rewşenbîr û zanayên êzdiyan îro jî van şaşîtiyan nekin û nehêlin ku paşmeyên me jî sibê bikevine rewşeke wisa xeter. Lewma ez timê dibêjim divê em êzdî ji her kesekî kurdistanî bêtir bi zimanê kurdî binivîsin û bixwînin. Êzdîtî di koka şaristanî û hişmendiya xwe de dewlemendiya kurdîtî ye û ev kevnariya şaristaniya nijad, bîr û baweriyên me kurdan, êzdî, ehlî heq, yarasanî, Elewî, Zerdeştî, Bisilmanî û hev din e. Gerekê her Kurd zanibe gava oldarên Êzdiyan behsa ola xwe dikin, ew hîngê raste rast ji netewa xwe ya Kurdîtiyê re jî xwedî derdikevin. Ji ber ku zimanê ola Êzdiyatî zimanê Kurdî ye. Êzdî ji xeynî zimanê Kurdî nikarin ti zimanê din ê dua, qewl û beytên xwe bibêjin. Lema jî dibê em Êzdî baş zanibin ku em nikarin Êzdiyatiya bê hevkariya rêxistin û partiyên Kurdîtî û Kurdistanê bidomînin. Mamosta Kemal Tolan di gotareke xwe ya bi navê Êzdiyatî û Erkên Rewşenbîrên Kurd nivîsiye. Hêviya min ji rewşenbîr, nivîskar, partî û rêxistinên Kurdistanê jî ev e ku ew êdî rê nedine lêstik û çewtîtiyên dîrokî. Çawa ev di bernamên rêxistin, partî, televîzyon, kovar û rojnamên xwe de hirmetê didine misilmantiyê û xirîstiyaniyê, gerek ev wisa jî xizmetê ji bo parastina olên miletê kêm û êzdiyatiyê bikin. Divê em pev re nehêlin êdî tu cudatiyê xirab bikevine nava civat û olên Kurdistanê û em îro jî ol û siyasetê tevlihev nekin. Bizanibin pêwîst e hevkariya komel û rêxistinên êzdiyan serxwe bin û ne girêdayên tu rêxistin û partiya bin. Divê komel û civatên êzdiyan karibin bîr û baweriyên xwe li gel hev û di nava tevgera rizgarîxwaza netewaya Kurd de bi rewşeke azad gotûbêj bikin û xwe azad biparêzin. Gerekî em Kurdistanî zêde li hev û dînê xwe xwedî derkevin û zanibin eger zindîkirin û pêşxistina êzdiyatiyê ne destên tifaqa êzdiyan de be ev êzdiyatiya heyî jî wê vinda bibe. Ez bawer im berhevketina me dê bibe serkeftina me, Kemal Tolan dinivîse. Guhdarên ezîz hilbet jî cihê dilxweşî ye ku gelek zane û rewşenbîrên êzdiyan van salên dawî xizmetê ji bo parastina olên miletê kêm û êzdiyatiyê dikin û hewl didin nehêlin êdî tu cudatiyên xirab bikevine nava civat û olên Kurdistanê. Dibê em ji bîr nekin tu miletê ji sedema ol û netewa xwe ev qasî bi komkujiyan re rû bi rû mabe nîne. Ya ku bi serê civaka êzdiyan de hatiye hovîtiyeke wisa ku navê wê di pirtûk û ferhenga de hilnayê nîne. Sûcê wan çi ye gelo? Sûcê wan êzdiyatî û kurdbûn e. Lema tu civakek nikare qasî êzdiyan êşa fermanan hest bike, fehm bike û bi qerezê her tiştî dîsa jî tevî kul û birînên xwe yên kûr jiyanê bimîne û bijî. Guhdarên hêja veşana me yê îroyîn temam bû. Vê carê me nasçawa da beşeke biçûk ji kar û xebata mamosta Kemal Tolan, dosentê Kurd, xemxwar û berhevkarê kevneşopên êzdiyatiyê li ser mijara kurdîtî û êzdîtî. Em hêvî dikin ku bernameya me gorî dilê we bû û gelek pirsên we bersîvand. Demeke nêz de derbarê vê mijarê de em ê dîsa rastî hev bin û ra û nêrînên xwe bi hev re parve bikin. Bername Bêlas Tûrkî pêşkêşî vekir bimînin di xweşiyê de.